Wek ji hebo tiştek tê tune ne mamele ne tiştek tê hene. Em weke desteya çandinî em derfetê didin hevalê me jin û ê dikarin kar bikin karî din bikin. Xwe din çolê ji bo kanibên xwe bieyşînin. Bi rastî yanî ê me ji wek desteya çandinî me zehmetî cidî dilen û em wek deste bûn me me dest bi mewsimê kir berî de hesar hate çêkirin nikanî mazot berî de mazot tune bî. Ji bo zehmetî ji ser me ya min çawa meselen vê meşrûê rabin ji bo miletî me fêdê miletî me bike û dewleta tir her tim jî yanî hesarê dide ser ew ê êrîşê li ser me dike. Malê me ê têne fi derê yanî tirs tên fi derê ji bo wê tirsê dikin zikê xwe ji bo xwe bieyşînin zarokê xwe bieyşînin royê xwe derxînin yanî fi derê bî wek em tên naskirin em wek bajarê Efrînê cem me yanî mûsimê me hebîn xelk kar û berê xwe hebî yanî mihtacê vî tiştî tune bî ema niha hatine fi derê mihtac in yanî zirûf jî çetin bûye fi derê yanî tişt gî biha ye yanî em mecbûr dibin em ji bo miletê xwe em derfetê didin malê em vê re wek em jî fi derê zîraetê em her tim meşerîa didin pêşê xwe ji bo pêşerojê him ji me re him ji civaka me re em karin çû civaka xwe kar bînin û vê re yanî musaedekê jê re dînin ji bo hewna jî him rehetî biîşin û em nikarin timî destê xwe ji dewleta Tirk re ya dewleta Sûriyê her tim tê ser ke hesarê çadikê ser kantona Şehba yanî hev hesara jî em naxwazin ino biletî me lê tesîr bibe. Em weke deste em ê meşerî'ê xwe dînin ji bo hevalê me û bo civakê jî niha mesela meşerî'ê pîvaza ye. Demek din em ê dest bi mehsûlê ceh bikin genim biçinin. Zetî sala nû jî me hesabî xwe kiriye em ê patata biçînin. Yanî her derfet bi dest me de heye em nêlê bin civakê me destî xwe ji bo dijmin be ya dewletê din re veke heta nû xwe kan be biêşîne. Çi dest me de hebe em ê alîkarî hevalê xwe bikin û civakê xwe bikin û em naxwazin jî destê xwe ji bo kesî vekin ne ji û hêviya me jî em vegerin Efrînê ji bo miletê me jî biftire bal û warê xwe û vegere jiyana xwe yî destpêkê çawa xwe derê îdare dikirin malê xwe bûn darê xwe bûn yanî îşeta xwe nîzamî yanî ne hacetê vî tiştî bû niha. Vî meşayzaya ez bilbilê me em heft sal in hatin vidarê ji te weda çi hatina saetî me bi heşto ye û çi qişnokê ji te maûnê nadin me. Tişta nadin me tişt tişt biha ye tişt notê kirîn ji zirûf çetin e. Em heft sal in em hatine bi darê kar li pêşî me tune ye em muhtac in. Em hatine Tilqirohê yê em kê çi karî bikin em muhtac in em tên bi darê. Em sibê saet çar nîvo ditên heta heta dew yeko em em çaro ro dibin heta em digînin virê dibe çar nîv û heta dew yeko. Û saetî me jî 80 ye. Yanî rûyî me tev do 48 hezar ye. Yanî çikê pîpî werê tişt pê notê. Î de ji te me herî fiqara yanî yanî em muhtac in. Em ne muhtac bûn em nedotin. Î tişt biha ye tişt notê kirîn. Em hatine dinê dinê germ e. Bila me notê şixulandin xwendî ji te germ e çetin e. Em di qincir kodomon e. Em nikarin wela ezîm hev kencinî me xwe kirine em hat eynako me xwe kirine bes me şixul xelas kir em kê çekin. Rûyê yanî her mehê doximik î hel her doximikê bikir bila min notên kirîn. Î gid qincar kodom mona dinê germ e yanî hevî em ditên em ji te em muhtac in. Em ne muhtac bûn sa em nedihatin. Em li em ê xwe li Efrîn jî me hev koro dikir em diçîn şixul jî em li Hidare jî hatin. Bes li bes li li gund hî pir emol bi me re dişixulîn. Ne şorî dixure yanî cîranê di me der di me xelkê re diçûn bes me yê xwe emol xwe re tînan. Em hatin Hidare jî em ê bînin emolê xelkê. Yanî bavkî me pela der diçûn rezî me hebî zeytûnî me hebî. Me emol tînan em hatin Hidare jî em ê bînin emolê xelkê. Û yanî çi qij jînokê. Saetê me bi 80 ye yanî 8000 kê bi çi bin. Yanî. Cîronê me derd me diçin wîdonek bezê daro dişixlîn der dikirin bes îme me'mûl tînon cem xwe me re diçin çilû zêtîno pîvoz çandiniyê hilkirinê me'mûl tînon. Noko jî emî hot tane bi kevrê xelkê ketin emî bîne emûlê xelkê. Î dîsa hemdila ji xwedî re. Bes em bes emî xwe jî Efrînê xwe dixwazin. Em hatin we xwe em dişixlin em der dikin îşte gijî menî berxwedana Efrînê em Efrînê xwe dixwazin. Milo milo bes Efrînî me vegerê milo tiştekî me tune bê.